Weke îro ji sala 1957 an yekemîn partiya siyasî Kurdî li Sûriyê li ser destê hejmarek xebatkar û rewşenbîrên Kurd di serî de Dektor Nuredîn Zaza hate avakirin. Bi wê yekê xebata siyasî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û daxwazên gelê Kurd û mafên wan bi awayekî siyasî kete di gorepana siyasî de. Qonaxeke nû li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bû sedem ku hebûneke wî ya cemaweriya bihêz dirûst bibe. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî li dora partî xwe bidine hev ta ku xebata siyasî bi hev re bikin. Ji ber kar û xebatê, partî, endam, serkirdayetî û alîgirên partî rastî girtin û astengkirin û fişarê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin. Tevlî wan astengî û fişar û kiryaran ji wê demê ve û heta weke îro, partî karî xwe biparêze û di karê xwe de berdewam bibe. Di raperîna duwazdehê Adara sala 2004 an de ku di encamê de 35 welatiyên Kurd şehîd bûn, her wiha bi hezaran welatî ji aliyê ewlehiya rejîma Sûriyê ve hatine girtin û binçavkirin û zindankirin. Partî jî tevlî wê serhildanê bû. Di heman demê de di liv û tevgera cemaweriya diplomatîk de beşdar bû. Her wiha partî di wê qonaxê de tekezî li ser yekrêziya tevgera Kurdî û dûrketin ji veguhestina milmilaniya bi rejîmê re berev şerekî Erebî-Kurdî, her wiha alîkariya birîndar û malbatên pakrewanan, alîkariya xwendekarên Kurd ku ji zanîngehên Sûriyê hatin dûrxistin kir. Di sala 2011 de piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejîma Sûriyê bang li partiyên Rojavayê Kurdistanê kir di nav de partî ji bo civîn û lihevkirinê derbarî radestkirin û wergirtina hin navçeyan, her wiha hevkarî û piştevaniya rejîmê. Lê partî ew yek red kir. Piştî redkirinê, rejîmê ew yek li ser milê PYD'ê spart. Hin navçe radestî wê kirin. PYD jî dest bi cîbicîkirina heman kiryarên rejîmê li dijî tevgera Kurdiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê kir. Di sala 2011 de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku ji hejmarek partî û rêxistinên Rojavayê Kurdistanê pêk dihat, hate avakirin. Partî jî yek ji damezrênerên Encûmena Kurdî bû. Piştî rewşa Sûriyê tevlîhevtir bû, şoreşa Sûriyê li piraniya Sûriyê belav bû. Hejmarek rêkeftin di navbera ENKS'ê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê ya ser bi PYD'ê ve bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî wek Hewlêr yek, Hewlêr du, rêkeftina Duhokê hatin encamdan. Lê ew rêkeftin tev jî neçûn serî. PYD bi zora çekan û piştevaniya rejîma Sûriyê li tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê xwe sepand. Siyasetên xwe yên girtin, revandin, siza û biryarên xwe bi tenê ser miletê Kurd û serkirdeyên wî, nexasim yê Encûmena Niştimaniya Kurdî sepandin, bi taybetî jî partî. Di sala 2012 de PYD endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dorsin revand, heta niha jî çarenvîsa wî nediyar e. Her wiha çekdarên PYD endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şehîd Nesredîn Birhik bavê Ela li navçeya Çilaxa teror kirin û berdewam serkirdeyên PDKS'ê direvîne û zindan dike. Heta weke niha jî hejmarek serkirde û kadir û endam û alîgirên PDKS'ê ku ji aliyê PYD'ê ve hatibûn revandin, xwedî çarenvîseke wenda ne. Ji destpêka wergirtina PYD'ê ji desthilatê re li Rojavayê Kurdistanê, PYD digirte bi ser ofîsên PDKS'ê de, bi zora çekan digirtin, dişewitandin, fişar li serkirde û endamên wê dikir ta ku bi giştî girtin. Her wiha piraniya partiyên ENKS'ê jî ew kiryar bi wan re hate kirin û dest danîn li ser jiyana siyasî bi hemî siyaset û kiryarên xwe. Di sala 2020 de piştî hewlên yekhelwêstkirin û yekrêziya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi serpiriştiya Fransa û Amerîka û piştevaniya serkirdayetiya Herêma Kurdistanê wekû mercekî ji diyarkirina niyazên pak di navbera PYD û ENKS'ê de, PYD rê li ber vekirina baregeh û ofîsên ENKS'ê û partiyên wê de vekir. Êdî hejmarek ofîs û baregehên ENKS'ê di nav de yên partî li hin bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatin vekirin. Careke din ENKS'ê û partiyên wê dest bi karê xwe kirin. Hevdemî ku hewlên yekhelwêstkirinê ku daxwazeke cemawerî ye di qonaxên pêşîn de ye, paşeroja wê jî hîn nediyar e. Li ser astên herêmî û navdewletî û li ser asta danûstandinan di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de PDKS karî xwe bisepîne. Dosyaya Kurdî deyne li ser masa navdewletî ya guftûgoyan, bibe xwedî liv û tevgereke siyasî diplomatîka bihêz. Heta weke niha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di kar û xebata xwe de ji bo bidestxistin û çespandina mafê gelê Kurd li Sûriyê berdewam e. Elî Omer.